Baş we hemiyan re va pirtûka Sehîh Buxarî. Em ê yek pelgê ji vê pirtûkê bixwînin. Ev e Buxarî. Dibê di vê hedîsê nivîsî hane sor Nusirtu bir-ru'b. Mesîret şehr. Û li vir tefsîra Kuntum xeyra ummetîn uxricet linnas çi ye? Divê mirova hûn in qal xeyrun nas linnas en te'tûne bihim fî selasil fî a'naqihim hette yedxulû fî el-îslam. Bi zincîra qirkê mirov û xelkêk bi zorê winine dînê îslamê. Wa jî ser nekehê mut'a, karsextî bi jina, deara yanî. Divê îzin me dawe di mut'a de. Ev jî derî. Bab men ehebbe bina qebl el-ghezw. Divê zewacê temenê jinê ku neh salî bin caîz e. Caîz e mirovek bi zewcê qîzeke zarokî çûçik neh salî bi zewcê. Vê sira pêxember Aîşe xwastibû, emrê Aîşe neh salî bû. Bab el-Ezl çi ye? Îvê Bab el-Ezl va Buxarî. Bab el-Ezl divê me ezl dikir sira ku Quran sira ku Quran hîn dadiket nidadiket. Ma ezl çi ye? Bi cewarî û ebîd û jinê ku zor kanî lê dikin zordestî tevleşê dibûn di sirê xezo di sirê şerê xwe navberê hev ya jî li gel û miletan miletê ku bin diket jinê wan dibirin ezl dikirin. Te ji xwe re hûn zanibin ezl hîya çi ye. Kitab Buxarî. Va jî pirtûka Fiqhê Sunne eka çi tê de heye. Hêsîran hêsîrê xwe çi bûn? Jin û zarok bûn. Erdê ku bi zorê dibirin çi lê dihatin? Li hev du bela dikin. Demek dagirkerî ev. Ev jî Sahîh Muslim îca. Ka vir de çi heye? Û vir û li vê derê cewaz temettu. Baş dibînin? A îca ev hedîs e. Zelal bû. Ev gişkî hedîs. Ya Rıza el-Kebir çi ye? Hada Sahih Muslim de ay. Çi ye Rıza el-Kebir? Ava reqemê hadîsê lê ye. Bixwîne. Ma dibe peyay bilmez, peyay mezin pîsîrê jina bimije li çî rida û ne eyb e. Ma ev munasib e ji me re. Eva gişkî dîn de heye. Pirtûkê dîn, kutubê sahîh in. Lê ev çi ye? Sahîh Muslim bine cewaz bab cewaz qetl nisa û sibyan fî beyat. Îja çi min xêr teamud? Tib wextî min xêr teamud çi gotiye? Fehum minhum, hum minhum. Ku we kir de ci zirar nake, dibê ku we kir ê de zirar nake, manegî ji hev din e, ê wan e ne ê me ne. Jin û zaroka bikujî helal e. Û li vir çi dibê? Dibê zirar neke, cayîz e hûn darê xelkê ji ber ku ew kafir in bişewitînin. Ez dua bidê. Û ji ev jî xenîme ne. Xenîme çi ye? Mal û milkê xelkê bidizin bi navê Xwedê. Divê kesî ku şer neke wê bimire munafiq e. Ez di tu wa binê. Ma ev dîn e lê leşkerî ye lê çi ye ev? Divê xezû îk û xezû neke. Xezû şer e, tehda li xelkê bike. Wê bimire û demek ku dawiya xwe jî cehenmê. Yê ku tehda li xelkê bike. Û li vir jî cewaz wet es-sebiyye, el-mesbiyye. Mesbiyye jî jinê xelkê ne. Cayîza jinê xelkê bi zorê ji dest wan bibî, heta ku zewicî bê jî bi sebî berdan dibe. Li vira şêx û melê me milet nexapîne. Ev gişkî pirtûkê dîn de. Ev pirtûkana pirtûkê dagirkeran. Ma dibe ku ev tiştinê me xwend û me dît bi çavê xwe ji cem Xwedê de hatibe.